ایوارا خوش بینرین چرپل مدیا ام ایشف دیسا د برنامه مدرسه کردستان کشکول و دستخط به رزدار زیا آبجی را ام بوارانه دوی برنامه دا ام وی شوی دی برز زیا آبجی جمرا او تابلوین که دی ناف شرفنامه دا هاتنه چاپ کرن ام یکو دی بسا وان بکن چوا هاتنه چکرن تخوازه دوی تابلوی دا چه بیجه اوی جوارا شرح بکه لی دی پیشیا که ام دست به برنامه خواه بکن هم دزانن بکه هنجی آگاه دار بن حواله کیمه دوسته کیمه ولات پاریزه کی تکوشره کی دوز آزادیا کردستانی وی هفته امری خواه کر برز عابد گرسس امری خواه کر جبو مالبات داوی حوالو هو گریوی و همی کردستانیا سرساغیت خوازن بله رزدار زیا آفجی تجیب خیر هاتی سرسره سرچعوا دبکو گوتنه کی تر جبو برز رحمتی عابد گرسس هبه کرم کتجی Gerek spas bu çarpel medyayı cardın mecelek jmera pekani em bahsa gerek girin keja jidiruka milleti Kürdistan'ı gerek Kürdistan'ı bikin berya em derbazı mjara xwabin mjara xoya iru ve jî behs kir birasî vê heftiyahan araş دو حواله می هیجا دو قادرین کردستان هیجا برن یک جه صبری عادسز بو باش قلaya وانه او جی عین روجاکو رحمتی عابد جنامه بارکر شو اوی جی جنامه بارکر ایرو جی ام تعزیوی دابین و چند ساعتان وانه و ام سرساخی المالبات اویدین جارکدن به واسطه چارپل مدیایی و سر ملت کرساوه عابد از چه بیجم یعنی براسی جبو کو از بکارم عابد بدم ناسکرین ده فرهنگی دا او گوتنین هی یعنی تره ناکن و قدرکی هیجا مرخاص و نفس بچوک و evindar Kurd و Kürdistan'ı qadreki gerek hicabı velatı vek emeda qadriyek 30 salan pişra çedben hatta 45 salan vandakirna her qadriyeki xasareki mazana jibu millete Kurd jibu Kürdistan'ı em sersaxiya millete Kurd و malbatavi و خانماوی هندرین حردولاوی میران گوران و تکن و صبره و متانت جوارات خازن من از خادم دو گوتن کرد بحثا ناسکرنا خواه و کک عابد بکم بی مناسبتی من سال 1775 از باورم تازه مرسی 75 بله 75 بله تازه مزون ببو تایناوی در کتبو دایره که وانه دایره کوپراتیفان دنریان میجی خلاصیا 1977 لمنطقه خوا گنده تطوان 6 گند آنی بو لباه کوپراتیف اگدانی بو از دایم چومه لور yani berya ku abid mezun ve bir alakımı bir daire ve bu rujeki az şu mileneri دخورتن تازه سنبیلیوان خواهدانه وک ترکیه بلیسی داخبن دارم بکشم از چون مگوهن بلیسینه گوت بری آبی هم بلیسینه و جوی روژه شون دا ایدی یم بیجن پیوندی ما علاقه ما نهال خود کرن و وک مالباته کی بونم و براسی از چی بیجم یعنی از نکارم یعنی خمگینیا خواه بین مزمان از جاردن سرساخی ملت کرد براسی قادرکی هیجا قادرکی دلسوز ولات خواهنده کرد بلا گوراوی تجی نور به و تشتیوینه باش بلا جمرا جنسل بیرا بلا میناک هیوی دارم بله بله ما وظیفه سرخوازانی و کو حوالکی خوی سر حوالکی خوی دلسوز کردستان چند گوتران بیجن اما ایرو
بحثا تابلوین شرفنامه بکن. Yani tabloin şerefname çine. Çavan çebine. Me çavan van tabloan peyda kirin. Anha ev tablo orijinali van tabloan buxa lüküne. Beriya em derbazê naberoka bernamaya xwe ya îro bibin. Bi Kurtî ez dixwazim behsa wê bikim. Ji bo çi yani? Ji bo çi em Kurtî geleke behsa wê bikim? Min çend caran belkî ew yani aniya ziman gotiye lazim e li Kurdistanê dîroka weşangerî û çapemeniyê bênivîsandin. Yani ev tiştekî gelek mühim e. Gelek mühim e. Ez tabii zêde dirêj nakim, ez ê tenê du mînakan bidim. Yani ka ev mijarahan çima ew qaz giringek ku em dîroka wî binivîsin ve dîrokê pêşkêşê nifşê ku piştê me bên bikin. Du mînak mi got, yek Seydayê Bozaslan wextê şerefnameyê ji Erebî û wergeran de Tirkî û pişta ku memûzînî jî wergeran de Tirkî ew serpêhatiyê wan her du berheman ev kesê ku di nifşê min danin, di temelê min danin dizanin. Ez bawer nakim nifşê nû ji ber ku nehatiye nivîsandin nifşê nû ew wek mînak tenê ez behsa wan her du kat dikim. Yani gelek tiştî jî hene Kurdistanê ku em bêjin ji bo dîroka çapemenî weşangeriyê bêne nivîsandin nifşê nû bizanin ka li kîjan merhelê ra derbas bîne, kîjan astangan, kîjan pirsgirêkên mezin derbas bûne heta îro hatine. Yani ew serpêhatiya wan her du berheman em bêjin da geh vekirina, doz vekirina li hemberê Seyda û em bêjin wisa lêkirin ku Seyda em bêjin temamê kitêbê ku wernegerîne ji bo ku kitêb derkeve hinek qismên kitêbên em bêjin ew nekin wernegerat wergeran jî em bêjin çap nebû ji bo ku kitêb em bê çapkirin. Yani bi Kurtî ji ber van sebeban geleke em bê dîroka çapemenî weşangeriya Kurdî hêvîdarim nifşê nû û ku em bêjin divî warê da mereqek wan heye van bikonin wek berhem nivîskî wek kitêb derkevin. Yani nifşê taze nifşê piştê me bizanin ka em bêjin em kîjan merheleyê ra tenê mesela em bêjin weşan çapemeniyê de ji kîjan merheleyê derbas bûne hatine li vir. Tiştekî gelek mühim e. Vêca ew bername me îşev jî ev tabloên han jî em bêjin yek ji wan e yani yek ji wan e ku em bêjin dikare ciyê xwe di dîroka weşangerî çapemeniya Kurdî de bigire. Ji ber wê ez dixwazim wiha bi Kurtî jî ve behsa ew ê bikim. Behsa me çawan peyda kir, me li ku peyda kir, me çawan anî, me çawan çap kir van tablon bi Kurtî behsa wê bikim. Di sala 1900 yani nîvê dudiyan 1908 li Swêdê kitêbxaneyeke bû ez bawerim ku kitêbxanê vekirî bû ji Rojhilatê Kurdistanê bû navê kitêbên erzan bû. Kitêbê erzan ew hemû münasebetan da çaxî jî li Swêdê gelek münasebet çêdibûn. Yani şev çêdibûn, Newrûz çêdibû yani ji niha zêdetir münasebet çêdibûn. Ew di her münasebetê de ew kitêban tanî ew em bêjin li ser masê ralixist û min gelek jî îstîfade kir bi rastî. Mesela kitêbên wekî şerefnameya Mam Hejar ku bi soranî em bêjin wergerandibû min bi wasta wê kitêbê erzan bi dest xist. Min carî kitêba Mehmed Emîn Zekîbek dîroka Kurd û Kurdistanê em bêjin bi wasta wê em bêjin kitêb firûşê bi dest xist. Mala wî ava ew xizmet anha jî ez bawerim hêj maye li Swêdê eynî bi navê cardin wî wezîfê dike. Min gelek îstîfade jê kir. Wextê ku min şerefnama Mam Hejar ew soranî ku ji orijinalê wê Farsî wergerandiya soranî xwend
gele kefam jerahat. Burası vak şiiri var garandı bu. Üca mam hecar nezi nehde peşgutun tedavaşandı bu. Yani peşgutunun en bejin kesan. Vak Muhammed Ali Avni bege en bejin بخواک و پیشگوتنا که درشت نویستان دی پیشگوتنا ام بیشتر زیر نو پیشگوتنا دکتر کمال مزدار گله کسی دنن پیشگوتنی وان. اجاب پیشگوتنا دکتر کمال مزدار دا بحثا تابلوان دکر. یعنی دگو کو نسخه اول یا کو دست شرفخان بخوا دست وینی پیروز حتی هم کارا بیشتر حتی نویساندن. de kitapxanaya zanıngeha Oxford'da o dve nüsxeye da o nüsxeya orijinal ak o Mir Şerefxan Buxan Nivîsandiye o 20 tablo hene o tene ev malumat hebu ew her mecim dama o piştra wî şaxê cardin li evê li Swêdê bi wasta ew kitêba erzan kuvarın li başur derketin min distandın diyardın aynı demede yani hazar nasıl haşte şeş haşte hat binavera kuvareke binave ravşembiri nuve kul bağdaya derket kettesimin o kuvareke gerek bu kalite bu burası az bavarım yani Kurdistan'da divan embejin pişti havari pişti embejin evedin kuvara heri bu kalite ku neze dusat rupalan se mehcarek derket o tamamı li kuliner nüviskar o zana o profesör akademisyenin başvuru Kurdistan'ı dede makale dilmisandın o min her stand çend hecmaran piştra makale ke Seyyid Abdülrakib Yusuf derket من خواست که از من آبونه من سیدارا نامه شان نامه که دور درش میگو از خواستم به من آبونه و کوواره وار حاصل سیدا بیکو حق آبونتی جمی بستاندن هر سه مهجاره کی باوه کی ریک و پک او کووار جمرا دهاتن کووارا روشن بیرینوه Vija vina vera pişku min şerafnama Seydaya Hecar ku xwend û gelek kefa me jê rehat ket me jê min ku ez ew bikim yani kurmanciya wî amade bikim. Min dest pê kir hêdî dest ew ki dest wergera wî li ser kurmanciyê latîniyê û werhesil tam vî navê ra rojek em kuvara rewşenbîrê nû ji min rahat milê nêrî ku lêkolînek li ser wan tabloan têda heye. Yani li ser tabloa yekem û heya tabloa ez bawerim heft bû ya heşt bû yani li maqala ewil û min ew fotokopî kir veqetan û min got belkî lazim be cardin sê meşûna hejmareke din hat milê nêrî ku em bêjin ew tabloyên ku cilda yekem a şerefnameyê de ku hene ku em ê bihez bikin 16 hebin 16 libin ew qismê mayî jî di maqaleya gotara duziyan da lêkolîn li ser çêkiribû min ew jî veqetan û piştra ez min dest xebata ew ê kir dest xebata şerefnameyê kir me şerefname û em bêjin me jê min de ew bû ku ez 400 saliya wî de kurmanciya wî amade bikim. Yani bigehîn me 1907 heda 1907 ku 1507 da Mir Şerefxan ew temam kiriye. Yani vî navê ra her mecemî ser ew jî ew tablo pişta min seydara namek din nivîstan min got ku te lêkolîn li ser 4 tabloyên cilda duduyan çêne kiriye. Ji kerema xwe ra li ser wan 4 tabloan jî lêkolînê çêke ji min ra bişêne ku ez wek kitêb evan biweşînim. Ji ber ku li başûr wek kitêb ku em destê me dane em bêjin ev kitêbehan ev lêkolîna li ser wan tabloan e li başûr wek kitêb derneketiye.
ev ve kitap derxistinavi jiwan sê makaleyan mi pêkanî. Wîca wextê ku min wan sêdaran nivîsand ewa ser tabloyên cilda duyan jî lêkolîn çêkir û ji min re ewek jî şand. Forma müracaatê. Yani ev tablo niha dikune forma müracaata bi İngilîzî û madem tu dixwazî ew bikî ev tablo di nav filan şerefnameyê danin kitêbxaneya zanîngeha Oxfordê eger ku hûn bixwazin hûn dikarin mikrofîlmê wan bi em bêjin bihayekî ka ew çi dixwazin Berhasil büyü havayı me ew kir yani me şerefname tamam kir û tablo jî hatin kitêba tabloan jî temam bû û pişta wextê ku me şerefname em bêjin çap kir me ew mikrofîlm jî dane ew ê dane çapxaneya ku çapa ew li şerefnameyê çapke me hem wan tabloan li şerefnameyê de dane çap kirin hem jî bi awayekî taybetî wî wextê li Swêd weşanxaneyeke bû bi navê Weşanxaneya Jînanû çapa ewil a ev lêkolîna li ser wan tabloyên mînyatûr ku hatine kirin me bi wasta Weşanxaneya Jînanû da çap kirin hevalên berpirsyar ên Weşanxaneya Jînanû evan resman bi mikrofîlmê wan dane anîn me ji wan mikrofîlm bi peretî tabii uçaxê me ji wan mikrofîlman jî em bêjin ew îstîfade kir werhesil yani bi kurtî vî awayê em bêjin me tiştekî gelek hêja ku em ê behez bikin li behsa tabloan bikin ka çiqas em bêjin tiştekî hêjaya çendîn tiştekî hêjaya ji bo Kurdan û carîn min her carî jî digot yani ya min digot wellahî ev şerefnama ku bi destxetê Mîrşerefxan bixwe ye gelek bi şansa ku çûye ketiye ciyekî em bêjin îmha nebûye û lê em nizanin yani Sêdê Ebdurreqîb Yûsuf hewl daye ku bizane ka ev nusxeya şerefnameyê çawan bi kîjan rêra çûye ketiye kitêbxaneya zanîngeha Oxfordê li gor ew agadariyên ku Sêdê Ebdurreqîb Yûsuf dide dibe me ji nivîsan de ji wan re lê mixabin tu bersivek nedane min ev jî cardan niha di ortê daye ku em bêjin kesên divîwarê de em bêjin li ser tabloan yan li ser şerefnameyê eger lêkolîn bikin û eger bikaribin dikarin agadarî ji em bêjin kitêbxana zanîngehê wergirin meheqeq agadarî li wir heye yani ev ji ku hatiye çawan hatiye çünkü Avrupî büyü awayê ne yani em bêjin meheqeq agadarî li ser ew dikin yani em bawiha tenê kitêbê nadane ew ê hêvîdarim hinek kes ew bikin yani vêca Sêdê Ebdurreqîb Yûsuf dibêje ku min ew lêkolîna ku li ser wan tabloan çêkiriye li ber kopyaya wan a reş û spî çêkiriye yani ew lêkolîna ku li ser çêkiriye û îzahatê ku li ser wan tabloan didin min li ber wî çêke ji ber wê dikare kemasî têda hebe yani Sêda wek mütewazî kiriye û ji ber wê dibe geleke ev lêkolîn careke din li ber orîjinalê wan ê bi reng bixwe yani ji ber ku Sêda mesela wextê behsa kîncan dike wextê behsa çekan dike wextê behsa em bêjin guharan dike wextê solan dike em ê behsa wan bikin rengê wan nedaye kevşkirin ji ber ku reş spî da yarê ku orîjinal destê mirov da tune be mirov nikare em bêjin rengê wan bide kevşkirin ji ber wê dibêje ev kemasiyeke û ez agadariyekî din jî dixwazim li ser wan tabloan bidim
از باورم 1913 یا 14 بود بیتلیس سمپوزیوم چی بود لور خواندکار که زانینگه آرتوخلی قیزاکا ما کرد کل سروان تابوان ماستر دکر و لور او جکر یعنی او مدت کوچرا هات بو و قطاندن پاس 10-15 دقیقه بحثا تابوان جکر از همی دبی مگه 2013 خودی برکس 2013 بله 13 بله و çünkü az jibajlar bum beni sezdim. Ve ca pişti ben tu agadari ne gördü yani o am bizim master gelu çekir çavana çı o ki yani abi vak agadariye kesi ko bu xazın divi vareda am bizim de kolim bikin yani agadariye ferahtir am bizim dest bexin az bavarım tıkarım buraya zanige yara o bikin yani او تشتكو او كاتا ما خانم كو آماده كذي تقارن بدست بيخن احتمالا belki kesi dinci نقارن تشكي بيجم kesi dinci belki لسروان طابوان بيجي خباتا كربن لي جرا لي كولين خازı جرا ام بين gereke مروب خو بشك واسطنا بله بله میر شرف خان ام چند گوتنجی ام بیجن سر میر شرف خان و ام بیجن هنرمندیاوی yani ev هنرمندیاوی جکوتی چاواتی ام چند گوتنجی سر وی بکن پیش را ام دروازه آگاهداری لسر تابلو مینیاتür şerefname bibin ام زانن کو Mir Şemsettin'i babı Mir Şerefxan vakti ku midekte bittiyse destan distinin o şeyine duhazın bir şeyine Malatya'yı nerede ku vakti ku dişe dibe mevane xçareki keteki salivi hem bizim peş hay tecrübe şebi sohbet dikin o xçar yarad bizi neçe dibe neçe Malatya'yı eğer tu واري باب قال خو تركي نقاري ام دزدسه تشير لسروي مي شرف خان بدجره شخصت حفصت مالن روش يارا ودشن خو دابينا ام بيجن صفويان از نقدم بحث شرف نامي بتك منا مجرى يرو ام بيجن سر وقت خوكن يعني لور تزوجه وحزار بين صدو Çelüsisyan'da Mir Şerefxan dedini o Mir Şerefxan ica em bejin em ica devi Mir Şerefxan bixwe yani bi Kurtî em bejin ev sanatkarî hunermendî kûra ew bejin ew bi dest xistiye Mir Şerefxan di şerefnameyê da dibêje ku em zanin ku Mir Şerefxan di saraya Şahı İran'ı bizarre şahra bizarre giregirin em bejin devleti ra xwandiye dibe em 6-7 salî yani vakti ev xwendegehê hedabûn car canan şah tehmaz dihat serî li me da û bi me re sohbet dikir nesîhetan li me dikir dibe carekî ev hatinê wî da got ji me re me behsa wê kir behsa hunera wênekeşanê bu geleke hûn hînê hunera wênekeşanê bin ji ber ku hunera wênekeşiyê me jî mirov vedike yani ew perspektîv ew asûa mirov fireh dike geleke hûn hînê wênekeşiyê bin û li wê em zanin ku Mir Şerefxan di wê xwendegehê de ew xwendegeha ku bi zarên şahên İranê zarên giregirên Sefewîyan ra ku xwendiye li wir dersa wênekeşiyê wergirtiye yani ev wênekeşiya ev tablo minyatür şerefnameyê de ku em bêjî wênekeşiya Mir Şerefxan û bi qelema wînê pîroz ku em bêjin pekaya ser rûperên şerefnameyê em gelek bi Kurtî ku me behs kir bingehê xwe ji wê digire yani çavkaniya wê ew di salê wînê pişûtiyê de ku de xwendegeheke bi kalîteyê wî wextê li wir tê yani çavkaniyoyê
بله يعني بكرتيب ام ناخذ زيادات او يعني كملنا تفرعات وسري بنار الهجاجي ام بيجن او لكن يعني مجيان بلا لكن يعني مير شرف خان وجا ام بيجن وقتك ودز بشرف نامه ديكه يعني ام بيجن بيشي دست ببرهف كرنا ماتريالان ديكه bu şeref name yani beryak و vegara bebitisi و ام بيجن وقتك ایران yani avas Safaviyan daya ام بيجن سري ويدا او هيا يعني سري ويدا نویساندنا دیروکک هیا سری ویدا جبروی هی وقت لور yani ام بینیم کو احتمالا ki gelek mazdı yani ku او kirne yani ام بيجن çapkani berhep kirne Vica ev tabloin ku Mir Şeref Xan çekirine her yeki de eva xwadaya yani vek niha ku me şerefnameye da çap kiriye yani vek niha me vek kitap derxisiye hamul serhev yani Avrupa'la yek du se çar büyavayının yani her vene minnatür de beşak ambicim du ambicim tablo minyatür despeki ambicim diser mirekçe hekkar yine vakti ku bahsa mirekçe hekkar kiriye ambicim van tablon çekiriye ez hazım o ha kortiye o bikim yani kal kijan evedanın önce که حوالی رشی تابلو نشان بکن دی باشد. tablo baş be acele ötürü tablo. Yani mesela tabloya yek düdüyan Rupera Süsisyan a şerefname edenin. بله. Rupera Süsisyan. Em bejin liser ev her du liser miretin hekkar yine. Ece em bejin tabloya sisi çaran Rupera Sünehandaya o liser mirekya bezilene yani amidiye. O em bejin tablo ben şeşan u Rupera Süsisyan da sen mirekya botanın emi vakti basan nabarı kovan bikin ne bikin emi tablo cadı denen işam. Ece embecin tablo heft haştan Rupera Bencihan'da liser mirektiya Hasan Keyfine yani dü tablo liser mirektiya. O embecin avan nehdehan Rupera Şeşan'da yani büyü avaya yani embecin. Büyü avaya o kiriye Mir Şeref Xan. Ne ku embecin liser hev. Jiberveci vakti ku Seyda Abdurrakib Yusuf embecin lekolin çekiriye tasnifavan kiriye ev evahan ev metoda ku Mir Şeref Xan ku Karaniye gelek hesan biye ku bizane jiber ku de orijinal evan da binidanan visti embecin mirekya hakkari mirekya çe. Jiber ku ev tablo de beşa şerefname a mirekya hakkari da embecin hatiye keşan Seyda jigutiye ev tablo ayde mirekya hakkariye. Embecin tablo embecin yazda dazda han embecin. Rupera haftan daya liser mirekya hizaniye du tablo ne. Vakti ku mijara mirekya hizani nivisandiye Mir Şeref Xan ev her du tablo duve da embecin daya nişan. Yani که مرد کاره بجه اف تابلو ها کاراکترا نویسیوی سر میرکتیا بجن هیزانه یعنی بجن حسن کیفه یک کاراکتر وان نشان کریه. Yani tene embecin bir nüvis nemaya. Yani be evci be tablo minyatür yani izah kiriye. Kene mesela kad nenvisan diye ama bizim tablo embecin botan liser botan ku Seyda Abdurrakib Yusuf şuruvet kedi bejik ku ev tabloa li ser memuziniye ve hatta tariha boyara memuzini jî Seyda dibêje ku 1452 qasî bîra midamayî dibe yani boyara memuzini dibe tarihê de qewmiye. Yani büyü avaya em bejin Mir Şeref Xan büyü avaya em bejin çar tabloen daviye ku di cilda düdyan a li ser mirektiya û Aceman û em bejin Turanane û ew çar tablo em bejin li ser tarixa ev Osmaniyane û şerê çaldiranê nizanim ewa Fatih Matî falan
او شيء ام بيجن جلدا دوديان دان او حرشار تابلو جلدا دوديان دا وقتی کو بحث ام بيجن شرای چالدران کریه او تابلوها کو لسه شرای چالدران یه دوی قسم دا بيجي کریه يعني وقت معلومات ما جو ام في او بكن ام في ام بينار هجاره بدنا خويا كرم کو و اف تابلو د شرفنامه کو میری شرف خان به دستخط خوی پیروز ام بيجن نویسانیه وقتی کو بحثا میرکتی کریه هنگ بویاری کو دوی میرکتی دا دناوی میرکتی دا قومینه و تنه بنویساندن نمایه اوان به تابلو مینیاتوری او کریه yani bence dayanışan. Ev tablo minyatür burası gelek var anda gelek kıymet var haya. Yani kıymet var mru bisaaten bejim mru kıymet var onak yani. Yani ev tablo ne tane milyoni diyor ki mühime. Yani ku en bahskin şer'i çaldıran nizanım gelha gelin nizanım Hasan Keyfi Hakkari Amidi falan tane ne en bejin de diyor ki da en bejin tişte bir kıymetlerim. Ve tişte civaki mesela civaki da kıymet avan gerek mazına. Pır mazına. Yani en bejin Cilübergen Kur'an 500 sal belina. Henek tablo hene 700 sal belina em bejin. Yani tasvira em bejin 700 sal belina vakti ku em bejin gelha Bitlis'i cali ak oynuyor ve em bejin hazar çarşımızda kendan da kuhatiya abluka kirin. Ev Cilüberge ku lüver daya nişan em bejin Cilüberge ku Kur'an luka kirine ailine ak oynayan em bejin Cilübergen ailine ev bir sere xu evke yani bir sere xu em bejin müjareke hecaya em bejin avay sazi mimari kedahiye vakti avay bi em bahs bikin vakti ku em leb bahsa tabloan bikin em ev bikin yani jibinere hecara izah bikin mesela Cilüberg hani Cilüberge uçağı çava buna em bejin örf adet denişan yani örf adet em zanın ku em bejin de millet buna civataki de kaç kaz mühim örf adet avan denişan em bejin çeki uçağı em bir çeki 500 sal 600 sal belina ku Kürdistan'ı hatne bu karanin ku çeki xumali Kurdan bu buna yani Kurdan bu em bejin çekirine mesela wan denişan leistik denişan mesela leiska kaşu Leyska kaşut denir. Leystik heye ku em bejin şesçarxaneye ne satranca ne dameye ne çekidin vela beradereki hakkari ku mıntıkama heye nabi cumra kutu bir anhanay biramı mesela wan denişan em bejin ev leyza ku behesban bidar kaşu kutu leystin anha ku İngiltere'ye gelek buna bu denge 600-700 sal belki hep bir şavici em bejin mirin Kurdan girengiri Kurdan em bejin leystine و جا em rengi evavan dar kaşu avan u em bejin u büyü ve denişan u ev melekidin evan tablona جا milli hüneri em bejin milli hüneri bir seri xu evke yani hünera minyatörü ku ali elbette ki Berya Şeref Mir Şeref Xan ji em bejin li ser tür gelek Kurdên hêja em naxwazin bikevin nav evavi ez tabii ne pisporê wî me jî yani anım xwendiye wergeran diye em bêjin tablo yani wênekêçiya minyatörî nav Kurdan da çi qas pêş ve ew huner em bêjin wextê ku ji aliyê em bêjin mîrekî Kurdan ve ku em bêjin bêw kirin bê pêşkeş kirin ka qîmeta wî çi qas e û gelek tiştê hêjane em bêjin ew mesela civati mesela işte civati henete da mesela mer guhar xisne goye xwe yani tabloan da em bir dene nişan guhe em bejin avan da guhe mêran da guhar hene em afwan mesela em dibînin adetek nav Kurdan da heye malekî da Vakti kurektini yuara çebuye yani yakane biyakur em bejin guhevi kun kirine guhar hasne guhan
porevi em bejin jê nekirine heya zewiciye piştî ku zewiciyê jî êdî ser daxwaza wî biya porê xwe jê kenekê em bejin adetek wiha di nav Kurdan da em lê dinêrin bi taybetî ew tab bên li ser mîlektiya hekariyê ne hema bêje guhê piraniya mêran da guhar hene ja guhar jî ne ew ji guharê wek ku em bêjin helqe wiha guharê henikin wextê ku em tabloan bidene nîşan em ew bikin yani bûnerê hêjara bidene ew kirin bidene nîşan yani tiştê wiha ew hene tiştê wiha hêja hene em bêjin û gelek me de mesela antropolojiyê da mesela em bêjin evê da mesela stêrnasiyê da astronomiyê da çünkü avahîsazî hene ku em bêjin bajarê din ê mezin ê dunyayê ku bi astronomiyê re mijûlbûne ev avahîsaziya ku tablo em bêjin tablo li ser hîzanê ku çêkiriye em bêjin ew heye avahiyek heye ew mîmariya wî eyn wek wan mîmariya ew avahiyên ku ji bo stêrnasiyê ji bo astronomiyê hatine bikaranîn em bêjin bûyawayê em bêjin çêkiriye tabloan de daya nîşan cihê din jî ez jê agadar im ku di hîzanê taybetî di hîzanê ew medresên û ewên ji bo taybetî ji bo stêrnasiyê astronomiyê hatine çêkirin hebe ew îspata wî jî em li vir dibînin em bêjin Mîr Şerefxan ku du tablo li ser hîzanê ew kirine kêşane yek ji wan li ser wê avahîsaziya ser wî mîmariya ku ji bo astronomiyê ji bo stêrnasiyê ku tê çêkirin yani ew jî îspata wî ye yani ne tiştekî hema hişk û em bêjin tê gotin newe yani ev tablo îspata wî ye belê yani gelek ew wisan mijarên wiha ku hene geleke lib li ser wan birasî lêkolîn bê çêkirin û ca em bêjin ewa me ev bernameya me tinê bi kurtî danexuyakirina van xalên di tabloan da di şerefnameyê de hene em tinê dikarin behsa wê bikin yani awakî detay em nikarin bikevin nav detayê ê ku bixwazin û hem dikarin lêkolîna li ser çêkin hem jî dikarin wan tabloan em bêjin bi dest pêxin û xebateke hêja ser bikin mesela di evê da di tabloan da çi hene aletên musîqayê hene yani aletên corbecor yani Kurdan 400-500 heta 600-700 sal berê niha kîjan em bêjin aletên musîqayê bikaranîne di tabloan da lib kîfşin yani yani em bêjin ew hene aletên cengî hene aletên şer yani gurzin rimin û tîrin û mertalin şûrin yani can tîrên corbecor hene rimên corbecor hene rimên kuz rimên dirêj ev jî cardin çi malûmat deme ku em bêjin ew qas sal beriya niha Kurdan di şeran da kîjan çekam bikaranîne û mijarekî din amanên nav malê hene têda hani firaq ku em jê radibêjin yani ev cardin eynê tişt em bêjin ew qas sal beriya niha ka Kurdan di nav malê da kîjan amanan bikaranîne yani li ser wan amanan em bêjin agadarî deme piştî wî avahîsazî ku me bihes kire bû cilûberk yani cilûberk gelek mühim yani di urf û adetê milletan da mesela cilûbergan newe karakterê milletekîne cilûberk zanî diwan ewan da diwan tabloan da cilûbergên ku Kurdan li xwe kirine em bêjin mîrên Kurdan em bêjin melayek ya alimê Kurdan ya em bêjin gundiyekî Kurdan wekî ku tabloa du duyan a hîzanê de heye tu lê dinêrî em bêjin bawanek mar di destan da em bêjin kî cilûberg wî mirov wextê lê dinêre mirov dizane ku em bêjin cilûberg em bêjin 500 sal 600 sal belê niha yani em bêjin rênjberekî yan em bêjin gundiyekî em bêjin Kurd kîjan cilûbergê biye dervê wî em bêjin
Henek tablo henek ku em mesela tabloa seri çaldıran yani tabloa gela bittisi cali akunya ve kuvvet işgalkirin emle dinerin mesela o ciluber Kurdan bi cilubergi wan dayanasin. Yani keseki ku ama hendik jî ser em bêjin cilubergên Kurdî boriya cilubergên Kurdî xwe agadar ve duan tabloan da dikare lib em bêjin Kurdan bijêre bêje ev Kurd e ev Kurd e ev Kurd e yani. Yani ev xalên wiha em bêjin girîng hene divan tabloan da. û em bêjin adetên din hene. Em bêjin pêş de serê xwe. û parê teyran li ber rakirine. Ev mesela perê teyran heta wan dawiyan jî em bêjin di nav hinek eşîrê Kurdistanê da heta li ba me jî ola ew jinan zêdetir ew dikirin. Waxtê kofî girê didan wiha perekî teyran wek mirîşka zêdetir em bêjin teyrên sîmir yan teyrê din em bêjin ew perê wan ku gelek qîmetî ne ku dest neketine xwedê milê de hiç teyrê mirîşkan jî ew dikirin yani dixistin ez xwe jî bi meşahat mirîşiye. Yani örf adetên wiha nav Kurdan da em bêjin ev tablo mirov divan tabloan da dibîne. Evî em di programekî wiha da nikarin em bêjin li ser milên hemû em bêjin wan tabloan bisekinin. Hêvîdarim û nifşê nû ku gelek akademisyenên me gelek xortê me hêja ku hene û li ser wan tabloan ew tiştên ku me behs kirîn dibin û belkî tiştê ku em baş nizanin jî li ser wan ew bikin lêkolîna bikin û em bêjin kitêbxana Kurdî bi wan lêkolînê xwe bixemilînin û wezîfeya em bêjin hem li hemberê Mîrşeref Xan ku em bêjin 430 sal berê ha ku ew kiriye em bêjin vê berhemê ji me re hiştiye hem ji bo ruhê wî şad be hem jî em bêjin Kurd milletê Kurd ku em bêjin ew hîs fiyara çêbe ku di her walê de tişkirine her walê de her ez gelek caran dibêjim belkî ku ez ajitasyon dikim lê bi rastî ji ber ku em belkî gelekî avakî gelek fireh ava xwe nizanin her walê de Kurdan xebitîne yani nimazinê me ew kirine yani û berhem dane û li ser micaran ew kirine. Belê ew bi Kurdî belkî me gelek tî jî ew kiribin bîr kiribin lê bi Kurdî ez bêjim ev agadarî belkî ji bo bînerê me yên hêja ew bibin yani em bêjin wiha wek perspektîfek bi yan jî wek em bêjin ronahiyek bi ku me dabe em ê îja derbasê ew ê bin derbasê tabloan bin lib tablo. Ev tabloa yekê ev e. Tabloa yekê li ser mîrektiya wek ku me got hekkariyê û manzareke nêçîrê û Seydayê Ebdurreqîb Yusuf bi Kurdî ez ew bikim dibe ev tablo behsa mîrektiya hekkariyê dike ji dêmeneke nêçîrê ya di navçekê çiyayî da hatiye. Yani ew dêmen. Îca ev jî li ser zêde dike de ewa wîne milî wîne dîrokî dibêjin Zekeriya Begê kurê Zeynelbek di wextê temambûna şerefnameyê ya di sala 1597 da mîrê hekkariyê bûye. Yani dibe ew kesê han ez ew bikim ev kesê han ez bar ev yani milê cepê ê jûrê yek kuruniştiye em bêjin xortek jî em bêjin birîda heye dibe ew mîre yani dibe. Yani Seyda Ebdurreqîb Yusuf wisa em bêjin şirovekiye. Yani dibe Zekeriya Begê Zekeriya Begê kurê Zeynelbegê ew. Yani ew em bêjin bi gelek kesara çûye nêçîrê falan. Önce em bêjin em dibînin yani li vir mesela ew heye nêçîrvanek heye ev herç êrişê wî dike û destê wî da jî ew qameyek e dibîne ev qame û yekî hevalê wî jî birrimê hatiye alîkariya wî yani tiştê wa hene û em bêjin behsa wê dike hêlek û dikin em bêjin mîr cihekî sekin ye êdin em bêjin li ser da hêle dikin ku nêçîr em bêjin nêzkê mîr ra derbas be mîr lê ew adetek e
yani Kurdistan'da adadaki Niçire em bejin gelegere mir ve yani em bejin gelegere Niçire cihaki rutne edin serda hele dikin yani o sadikin ku em bejin eğer Niçir pas küyü beyan tiştektir bi ku li ser yura darvaz ve ulexa bel ev tablo avul a ser mirekti hekari evel bel tablo düdyan cardın em binne tablo düdyan ew jî dagirkirina kela dêziye li hekarî anha jî ez bixwe jî çûme gundeke navî dêzê ye wextekî a Qoyuniyan salê 1400 de Hekariyê wextê îşgal dikin mîrektiya Hekariyê dene destê dembeliyan û Mîr Esededîn nûşaxê ew biye em bêjin Mîrê Hekarî biye ew diçe ew ê diçe Misrê li ba Çerkezan û em li vir bixwînin em bêjin baştir dibe belkî em bînerê hêja zêdetir jî îstîfade bikin dibe ev sabr li ser mîrektiya Hekariyê dagirkirina gela dêzê bi alîkariya Asûriyan ji alî Mîr Esededînê Mîrê Hekariyê ya di dema devleta a Qoyuniyan da yani 1508 falan tiştê wisa û dibe ev dêmena wî ye Îca em ê behdidî dêmen ev tablo ji du dêmenan pêk tê ji ez behsa çîroka wî jî bikim Mîrşerefan ku şerefnameyê de nivîsandiye dibe wextê ku a Qoyunî li vir mîrektiya Hekarî îşgal dikin dene destê dembeliyan Mîrê Hekarî ûçaxê diçe Misrê û li ba Çerkezan pişta Asûrî wî mintiqeyê kela dêzê ew jî em bêjin ji ew ê derkevin yani ji kelehê derkevin û ew jî ji bo xebatê diçte Misrê li wir rastê Mîr Esededîn tên û dibêjin welahî tu Mîrê meyî ez Kurtî behs dikim yani behsa yani şerefnameyê de cevhe yani û Mîr Esededîn tînin û rûtinin plan çêdikin dibe ka em ê çawan cardin bikevne kela dêzê plan çêdikin dibin ku her roj ew yani istixbarat standine ku ji kelhê derkevin ji dervê kelhê ji xwe re dar nizam çi yani pêwîstiyên kelhê de ku em bêjin ji wan re lazim e ew dikin dibene nav kelhê dibe em ê kinciyê wan li xwe kin hinek Asûrî bila çekan jî ew bikin bixine nawan daran da nawan ewan da bi hêle bikevne ew ê em jî em ê kinciyê ewan li xwe kin kinciyê dombîliyan li xwe kin û em ê bi awekî bikevne nava kelhê bi rastî jî ez Kurt bibirim ew dikevne nava kelhê û em bêjin ew dikin şer dikin kelhê digirin ev tasvîra ew ye ev guh dirêjeke kereke ev jî yekî Asûrî em bêjin kincî cilbekî Asûriyan ve yani li ber derhê kelhê sekîne ku derbazê hundir bin em bêjin di nav wan daran da çekî ew jî hene çekê wan hene ev beşa yekî ye beşa duyan jî li vir e dibe ev ê ku em bêjin bi rihê raş û ew rûniştiye yek jêra bêje xizmetê dike jêra ew dibe ew dibêje ku şerab dibe yani Seyyidê Ebdurreqîb Yûsûf gotiye şerab jêra dibe tabii ez nizanim ka mümkün belkî wek ew îskana ku em bêjin dirêjê ew kiye ew Mîr Esededîn e gelê girtiye ser ew rûniştiye ser textê rûniştiye û êdî jêra xizmetê dikin yani büyüye Seyda büyü ava ew kiriye û em ê bi ewa Seyda carek din ew bikin dibe ew dêmena yeka da beşa tabloyê de Asûrî bi dewar barê xwe ve diçin ber deriyê kelehê dergevanê kelehê ji wan re derî vedike ew dikevin hundirê kelehê û ew kelehê digirin dibe dêmena duyan jî wextê me wekî ku me behs kir dibe beşahan da Esededînê Mîrê Hekarî kelehê girtiye şahîd tê kirin hinek kes ji bo pîrozbahiya Mîrê Hekarî hatine yani hinek kesî ev û hak û ew hatine li wan daran ew ji bo pîrozbahiyê hatine ku Mîr Esededîn ew kiye belê em derbasê ewa sisyan bibin ev jî ew e li ser amîziyê ye ser mîrektiya behdînan e ya ew e
ev tablo lise Müleke Behdinaniye yani lise Ahmediye jedemeni beşek bajari Ahmediye hatiye. Yani beşek demena bajari Ahmediye livir keşaya. Teyde o sağ okiriye, o sağ şuhu kiriye. O da bir ihtimalle ev hortehan Seyid Khan Begi Miri Behdinan ekure Kubathan Kure Sultan Hüseyin be. Yani ev horte jure yani ev horte jure korunuşya ev hort ben bizim bak hortek ev kan bizim hatta şekli qizan petkebi jibu ko horte ev şekli petkebi de ihtimalle ev de jber ku de sala 1597 da vakti Mir Şeref Khan şerefname tamam kir Miri Amidi Miri Hakka Miri Behdinan ev biye ihtimalle mazlum de Mir Şeref Khan em bijin wî wek bi Amidiyê ve wêne kêşa bi wek tablo minyatür tablekî minyatür de qismê mîreksiya Amidiyê de Behdînan da em bijin amade kiribe. Belê ew çaran ev jî dibistaneke ew ê nexweşxaneyê ye. Yani xwendegeha nexweşxaneyê. Yani em bijin Tirkî bijin üniversite hastanesi şid bijin ku na hene. Evi şahı em dibînin ku ew yani belki carek din hinek behs kir li gelek bajarên Kurdistanê bi taybetî jî li Farqînê li em bijin Nusêybînê li Amêdiyê ev nexweşxaneyê han ên em bijin zanîngehan hebûye ev jî ew e ku Mir Şeref Xan wêne wî kêşe Dibê wî wextê nexweşxane û dibistanên bizîşkiyê di bajarê Amêdiyê ya Mîrekçe Behdînan de hebûye. Seyda wisa dibêjim. û pişta jî îlave dike dibê ihtimale Şerefxan vê ji Bayram-Begê Kurê Sultan Hüseyinî Behdînanî sakiribe. Yani kesê ku em bijin di dewra Mir Şerefxan da ku Mîrê Amêdiyê biye belkî dibê ji wî sakiribe ku di wextê Şerefxan da Mîrê Mîranê Kurdistanê bûye. Yani ew Mîrê Mîranê Kurdistanê bûye. Yani ew Mîrê Amêdiyê. Cardin em dizanin ku wî wextê li Nusêybînê li vir nivîsandiye Heranê, Erbîlê, Cizîrê, Xerzan, Bedlîs, Mardin, Farqînê dibistanên bi nexweşxane hebûne. Belê. Yani Seyda û em zêde ser ew nekin yani ev fikrekî de ewan de bînerê hêja em bêjin em dûr dirêj em bêjin ew wêne ew nekin yani şirove nekin em derbaza ew pêncan bin dêmena pêncan bin yani tabloa pêncan ev jî lîstika qaşwanê ye qaşwan yani lîstika qaşwanê ku em bêjin li hinek mintika jera ew jî şeqîn jî dibêjin yani aliyê hekkarî ez barim jera şeqîn jî dibêjin li İngiltere'ye ez dizanim navê çi bû yani birasî ew ê ku li ser hespan em bêjin bi wiha darê lê dixin ew gogeke çi ew İngilîzya wî nate bîra me ku ez okim. Yani Türkiye jera dibêjin cirî yani ez hêvîdarim yani fehm dikim ku ez behsa çi dikim. Dibê beşa xalê ya tabloyê ji lîstika qaşwanê yani darkaşûra hatiye amadekirin. Yani ev qismê hane tabii ew tabloya me piçek piçûk e ew darê wanên qaşwanê ku serê wan wiha ew e û têda em bêjin rehet dixwî û ev jî li ser wê leyîstikê yani ev jî beşeke ji urf adetê Kurdistanê wî şaxê ku em bêjin leyzeke wiha heta mesela Gog meydana Bitlisê navê xwe ji meydana Gogê girt yani ne gök meydana ku Türk em bêjin tarîf dikin Gog yani top yani zanî yani meydana topiye meydana ew ye ew navê wî jî ji vê evê hatiye yani li wir ev leyska han hatiye leyîsin û xwe ewa pê dilêzî jî Gogeke bi daran lê dixin û ew navê em bêjin ku Türk bêjin gök meydan ku tişekî xelete navê Gog meydanı yani meydana Gogê ye. bi latînî jera dibêjin golf. Belê, ola golf ne ev ne golf e. Ev de ekî dine.
ev govlene. Ev çünkü suali dileznevi. Behsman dilez. بله Hadi İngilizceyi birasimiz zanyan bir kelam. Belki tablo pencan, hem işte tablo pencan. O tablo lister botane, mürekkep botan. Ev tablo seyda emi ev bikin ev tablo jisse beşan pekatiye tablo ser botan se beşin o seyda navi daniyet tablo botan u memuzine navi daniye o şuruve kiriye emi ve kurta ukin ve bahs bikin dibe ev tablo lisel mürekkep botane jisse demen am pekatiye yani se demen de yek ev yek ev yek ev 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 hatta dibe ku ev suari dibe ku ev memeye suari yek jiperaya ku nebejin nemzanın etinci milletin dibe baku dibe yek baku haber divar ev kiha ve şartiye yani bir havayla out yani bizim etinci embejin işte ku meme darbazı ev dibe embejin darbazı nav bajir dibe o demen servine seyda bir havaya o kiriye ve tabi dibe demen yeki cemi dicde yilmili rojulati ve nekeşe yani cemi dicde limli rojulati ve nekeşe yani cemi rojulati millet diciri o evvene liser bahsa memuziniye seyda bir havaya şuru vekiye o beşa düdyan yani demena düdyan de duhye dve beşe da hene kez jibu çuna necire amedakariye dikin. Yani hene kez sene ku embeci amedakariye ki tire xo embecin eve xo o kine ku embeci bişten necire. O embecin demena ve asisyan da ava juriye dve beşe tabi de ji menzereler necire denişan. Ece evci hene kezin ku çuna necire embeci çekevan evin luhalber evan da ve şartına o var hasili kelam yani. O şeyda bir havayı tarif kiriyevi. Beli em darbazı neva şeşan bibin. Beli evci meclisa miri botana. Yani şeyda bir havayı. Çünkü vakti bahsa biri botan diye bir tablo çekiriyor Mir Şerefxan. Dibe ev tablo bahsa mirekçe botan diye ihtimale ku ev mire divene de kure xan avdale kure Mir Nasır ve. Yani ev kesi ku devra Şerefxan da ku mire botan bir ev kesbiye seyda dibeci ku ve embecin de salih hazar pensadu embecin نوت بينجا حتى ام بيجن حشتي لان لبرا حشتي وام بيجن حضر شخص دي وحضر بينسات نوت حفظ هذا بيو اواي او بيو اواي شروع بكيه وام در بعضي اوا حفظان ببن طابلو حفظان ببن بله افجي لسر كلها حسن كيفيه ev kelha Hasan Keyfiye ev kesçi yek liba miri Hasan Keyfi Arabe girtibiye u xısna zindani ku miş eveta de şerefname eden bir Şerefxan Ebu Kiriyani direy bahs kiriye roya ki jimi rad beji ev yani kam dere khaz opkim falan de mir beji çut hadi de hesbeki deme az fara va avaki babijim بشرا حسب زني أو خج كالهدا ضبجة خاري ضبجة دجلة حتى بير شارخان دبيكم نابي حسن بيا يعني وإجا هنا كان بانكر نبيدا وقتي كو خد ويكلها حسن كيف هدا أم ظالم كاش خاب برنده إجا بيدا قادي كنا قلنا كيف حسن كيف يعني شواي وكيفك حال وبي معناه نابي حسن كيف يجي وجوي ما يعني تشيرو كنا خلق ده طبيعي yani çürük o hacı serte okunan. Vica em ava seyda o bikin dibe ev tablo de derhaqi miletiya Hasan Keyf edaya Hasan Keyf vaktaki paytaxtı devlete Artuqiyan pişracı buya melbendeke devlete Eyyubiyan
دستلات ایوبیان نزدیک 400 سالان لی حسن کیفدا هم بجن دستلات داری کریه yani Eyyubi 400 سالان لی حسن کیفدا دستلات بونه دستلات داری حسن کیف دست یوان دا بیان بله ام جاردن دروازه 8 ببین ev jî li ser ew ye li ser Hesen Keyfiye ja ev li ser bajarê Hesen Keyfiye êdin li ser kelha Hesen Keyfî bû ev li ser bajarê Hesen Keyfiye em ê cardin rastara ji şiroveya Sedayê Ebdiraqî Yusuf em bêjin bînerên hêja agahdar bikin dibe ev tavro jî di derheqê bajarê Hesen Keyfê de ye ew mirovê mezin ku xarincê re tê birin Sultan Hüseynê kurê Mir Mihemedê kurê Mir Xelîl e wisa ew şirovet dike di wextê temambûna şerefnameyê de yani 1597 da ew mezinê binemala Mîrên Eyyûbiyan a Hesen Keyfê biye belê ev jî wisan em Kurd derbas dibin û tabloa nihan li ser kelha gêlê ye gêl yani egil kujera egil dibêjin egila Diyarbekirê û ser kelha navê wî orijinal gêl e ser kelha gêlê ye û dibe ev tablo behsa Mîrên gêlê dike û ji dêmeneke kelha gêlê ya asê pêk hatiye û behsa asêbûna kelha gêlê û em bijin meşhûr ku tê kirin û li hemberê temê belê ne dûre ev dibe mirovê han Cehfer Begê kurê Qasım Begê be me wî çaxê ê ku em bêjin Mîrê gêlê biye Cehfer Begê kurê Qasım Begê biye Seyda Bûyavayê şirovetiye ku di wextê temabûna şerefnameyê de em bêjin Mîrê gêlê biye belê tabloyekî me ê din jî heye tabloa dehan ew jî ser kela gêlê ye din ser bajarî bû ev ser kelhê ye ev dibe ev tablohan jî her li ser bajar û kelha gêlê ye beşek ji bajarê gêlê yê li hemberê kemê Dicleyê mizgefta gêlê gumbeta wê ya biçûk ve dibe têda wê hatiye kêşan ecar li vir me behsa leysikê kir li vir Seyda em bêjin ew kiriye li ser vê tabloyê epî qederek sekiniye dibe ew wêneya milê rastê milê çepê ew cilûberg behsa cilûbergan kiriye em bêjin herkes bi cilûbergê xwe yani cilûbergên kesên dînî em bêjin ê gundî ê mîr her yani em ê ku ne Kurdin tabloan da bi cilûbergê wan mirov dikare naske ev dibe melekî Kurdan e melekî Kurdan ê Sûnî ye dibe ê din jî ihtimala mezin dibe ji cilûbergî mirov dikare bêjî belkî ewekî kesekî dînî ê Elewî be û dibe leysikek dilêzin ev leysika pîşawan dibe şêzçarxane ye ev leysik û tabî Seyda jî nezaniye navê çi ye wela yek biraderekî hekarî ji min re behs kir ku me xistiye qeydî yani wenda nabe şêzçar malik ye yani ne satranc e ne dame ye navî wek me got heye yani li mintiqa hekariyê jî dilêzin dixuye ku em bêjin yani ewek kesekî dînî yê em bêjin tiştekî ew jî deme li vir kesekî dînî yê Elewî û yekî Sûnî ku dikarin rûnin û ew qas misameha bi hev re dikin ku bi hev re em bêjin leysikekî bilêzin yani belê ev jî Bûyavayê Seyda ew kiriye û ev jî em ji vî jî derbas bin em bêne tabloa 11 ku li ser bajarê Hîzanê ye a ev e belê ev ser bajarê Hîzanê ye ev awayîsazî ku Seyda bi xwe jî em bêjin behs dike ev awayîsaziyeke ku ji bo astronomî dibêjî ku mesela behs kirin dibêjin ev bacê han em bêjin baceyên taybetî ne wek em bêjin sêkenar û em bêjin astrologan ji bo em bêjin stêrnasî ew kirin yani de Seyda em bêjin behsa wî dike
emi be eva seyda kalema seyda bixwînî cardin dibe tabloa behsa mîrekçe hîzanê dike ji dêmenên bajar û bazara biçûk a hîzanê pêkhatiye xaniyekî bajarê hîzanê yê li ser awayîsaziya mîmariya rasatxaneyan di wênê de hatiye kêşan wextê ku me behs kiriyane yani ev tiştekî gelek mühim e û di tu tabloan da jî wêneyê bi awayê tune yani belê ewa em derbasê tabloyekî din cardin li ser hîzanê tabloa dazdahan dibe carekê din hîzan dibe divê tabloyê de rezvanek û grûbek ku xwe ji bo leyza kaçûyê yani çobanê amade dikin hatiye tasvîrkirin yani evihan em bêjin ew e em bêjin xwe amade kirine dibînî destê wan da darê wan jî hene darê çobanê û ev jî em bêjin razvaneke mar dikurû baxê xwe dikurû jinek jî em bêjin li vir ew dike yani pencerê te li wan dinêre yani ev jî cardin em wekû me got cilûbergî dixuye ku em bêjin ew cilê gundiyan sere yani em cilekî wiha ew em bêjin wiha basit yani em dikarin bêjin belê em lez derbas dibin tabloa sêzdehan nexweşxaneya damargirî yani nexweşxaneya esabî siniriyê û çareserkirina wê ya bi du'a ye ev qîza mîr keça mîr e û ev jî em li ew bixwînin li rasterast dibe ev tablo li ser mîrekça tercilê yani hezrûye ji nexweşiya damargêriyê ya keça mîrê Ertuğruyan çareserkirina wê ji aliyê Şêx Hesenê Erzaqî ve pêkhatiye ev Şêx Hesenê Erzaqî ye ew Erzaqî ye em dibînin ka cilûbergê wî jî ne cilûbergê ew ê Kurdan in nedî wek cilûbergê ewan em bêjin ji ewa Kurdan dûr et bî cilûyan bêne kumê wî em bêjin ewa wî ev jî keça wî ye şêx hatiye em bêjin û ew dike yani êdî axir nivîs çêdike ka em bêjin derman çêdike û satike ev ewa wî dirêj e yani em nikarin kira nava ewa wî tarîxî dirêj û kesê ku ew bixwazin di şerafnameyê de dirêj behsa wî ew ê kiriye ku pişta şe'ez xwe dibe ew yani dibe mîrê mezinê li wir pişta xwe belê ev jî bi awayê em ê derbasê tabloa xwe çardeha bibin dibe abluqayeke de Bitlisê ji alî Aqoyuniya ve belê em cardin li vir cilûbergan dibînin tamaşe ev Aqoyunîne dibînî kimê serê wan mîxverê serê wan zanî ev jî Kurdin bînî pêçê serê wan ê Kurdan bînî li vir em bêjin ew jinik hene û em ê ji ewa seyda cardin em bêjin rasterast bixwînin ji bo ku baştir bê belkê bê ew kirin dibe ev tablo di derheqê mîrekça Bedlîsê de ye abluqekirina keliha Bitlisê ji aliyê eskerên dewleta Aqoyuniyan a dibin serokatiya Süleyman Bijen da ye yani dibin serokatiya Süleyman Bijen da keliha Bitlisê abluqekirine ev abluqeya keliha Bitlisê di sala 1453 da pêkhatiye û dema Mîr İbrahîmê mîrê Bitlisê yani Uşaxê mîrê Bitlisê navî Mîr İbrahîm biye ev Mîr Şerefxan di beşa çaran a em bêjin ewa rojkayê malbata xwe de dirêj behsa wî ew ê dike yani behsa wî abluqeya han vê abluqeyê 4 salan domandiye û jivistanan ew ê abluqeker çûne aliyê Mêrdînê jêgerim û havînan hatine 4 salan vî abluqayê dewam kiriye heta wisa biye êdî 7 kes dikel hêdamane rastî jî em bê keliha Bitlisê wextê ew dikin em dihejmêrin 7 kes dixuyen yani ew bînerên ku şerafname ev tablo li bar wan hebe ez bara wan dikeşim 7 kes di kelhê de wiha lib dixuyen bişra em bêjin teslîm dibin wan em bêjin şêrnawê di axtamarê li wir dibin yani çîroka wî ewa tarîxa wî dîroka wî di şerafnameyê de dûr dirêj hatiye behskirin em tenê behsa ewa tabloyê dikin vir belê em ê derbasê tabloa 15 bibin ew jî
Cardın ser mirektiya betlisiye ve meclisa şerefhane betlisiye ev şeref Seyda Uhavkiye şuru vekedi ev tabrul ser meclisa mir şerefi babi mir şerefedini babiri mir şerefhane navi mir şerefe ev xannını emzanın ku ünvana xantiye Ali Şahı İran'ı ve embejin millet halkı rahat nedani. Ev titra yani ünvana xantiye kalki şerefxan ratını. Bu şerefxan bu eri xane babi Şemsettin xane de ev gerek emjara bejin şeref bir şeref yani. O xantip büyütünü. Yani evci bahsavi evet ki bahsa meclisa خانه بیتیسه که شهتا هم از به 1535 دا از باورم دا 35 دا تی اوی تی خالاتی نه اوی بتصابله کدنه بله اول ما بحث که ام بیجن ابلقای اوی سیدا بی اوی ام بیجن معلومات سروی اوی دایه خازم او بکیم بینر هجاره مگرک سری بینر هجاجی ایشان بلا صبر بکن هندک ما ev tabrul ser meclisa mi şerefi babi mi Şemseddin ve bapire mi şerefhane nivîskarê dîroka qedîm a Kurdistanê şerefnameyê ev jina di tabloyê da tê dîtin jî Seyda Büyavay şirovekiriye dibe ihtimale Şahbega Xatun a keça Ali Bege Sasuni be Seyda Büyavay yani ama takabüle devra emmeci evet Nisanlara şerefname etkin Büyavay Seyda okiriye. Böyle tabloa daviyi cilda yeki tabloa şahzahane او جیل سر شاه ماز پاتنا ویل باجار خلاطیه سیدا بیو آوای او کریه دبی او تابلو بحثا حتنا شاه ماز بکره شاه اسماعیلی صفوی لباجار خلاطه دیگه شاه روژا 20 سفر یا سالا نحسس جینان yani 22 İluna sala 1532 hatya bajarê xelatê ve rûjê fermanek nivîsandiye û mîrşeref kiriye mîrê Mîranê Kurdistanê. Yani mîrşerefê kalkê ew ê kalkê em bêjin Mîrşerefxan û biye kiriye mîrê Mîranê Kurdistanê em vê tarixê em dibînin heya em bêjin mesela çaldıranê nizanim çi şû bû çêbiye lê heya 1532 heya Bitlis ew jî bindesê ew ê dabiye. Yani em bêjin erê Yavuz ra em bêjin ew çêkirine yani em bêjin ve mutabakatek şeklinde yani em bêjin İdrîsî Bitlisî bi mutabakatçı ez jî re mutabakat bêjim peymanın ev mesele ki derece ez bir naxwadim kemena münaqaşayı ev mutabakat Mehmed Emin Zeki Bey jî dîroka Kurdistanê da jî re mutabakat gotiye tu peyman nabera İdrîsî Bitlisî yani ez rica dikim jî dîrok nivîsême yani ev bira ew nekin yani dinabera şah em bêjin Sultan Selim û İdrîsî Bitlisî de tu peyman çêne bûye mutabakat çêbiye mutabakat tiştekî dene peyman tiştekî dene yani ez rica dikim bira bir mesele ew bikin yani yarekî din em bêjin din çavra darbas kirin belê em dibînin ku heya 1532 jî em bêjin çaldıran çêbiye nizam çêbiye falan هي باجاري بتيسي نظام حتى ايوان الوان دارن دستي وان دابيه نمجي دستي صفرويه دابيه بله بينالي هجا وشار تابلو ممان ev her şar tablo jil se dicilda avadanın dicilda düdyan a şerefname danın emzanın ku şerefname dücilde cilda düdyan ji ku ser da khaza ev ku tenvisanın ser da khaza Sultanı Osmani Ustad bejin rica kiriye ji ev mir şerefhan kutiye تاج كردارات أو كرياج مراجع أو كبيرسة جاء وقت كو وان جلدا دنيا دنيسة دوان داجي çar tablo أو كنا çar tablo çekirne tablo ekser Osmanlı ku hem bejin da mezreleri evi devleta Osmanlı
tablo gidinci liser şer'i Edirne'ye o şer'i Edirne'ci nabara evdaya yani Murat Neviye Osman o em bejin acil Trakya Elmandaran çebiye o tablo gidinci liser Fetha İstanbul'e çekiliye o aşkı bir dokuye eve dü evin yani dü beşin tablo yek beşa girtine eveye ne pajara evi çaldıran yek yere ne Evet, avli. eve yani ev bejin şu Fatiha bilip ev yüzüyen bejin rangi yüzüye Türkan çekine aynı hemen mişiydi de ev standına geldiğe o tablo meya davici liser eviye liser şer'i çaldıranıya o tablo bistan o vakit eğer böyle o zaman denişan ka denişan şer'i çaldı ev şer'i çaldıranıya seyda dür direser ev keçiru ve kilyeseri hamu kifşin yani em bejin bi cilû bergê xwe yani bi awayê belkî mirov baş nabînim em bêjin gerek gehnek pisporiya mirov li ser em bêjin tabloyê mînyatûr jî hebin em bêjin hema wiha sıradan mirov nikare şirove bike seyda ew kiriye yani ser resipî xebitiye lê cardin gelek awayekî hêja ew kiriye hemû mîrê Kurdan bi cilû bergê xwe vekeşin Safevi cardın bi cilû bergê xwe Osmanî cardın em mesela li vir hespekî boz heye hespekî boz divê ku ew yavûz e zanim êdin dibêjin zanim Şah İsmaîl falan em zêde ew nekin bername me îşev temam bû hêvîdarim me karî bû em ew bikin em bêjin tiştekî baş pêşkêşê günerê xwe hêja bikin elbette ki çem program karın, çem bernamet karın serve beçekirin. Ez bejim bi em davi bermaxa binin gele spas bu sabrava gele spas bu Kek Mirza gele spas bu xabatkerin pişperde bu hêvîdarim bernametin de em jaren vazgeçtir karın gelek spas mamoste Ziya Avcı bawer dikim ku êku bixwazin li ser van tabloyan هناكي بفكرن هما تابلو بخوا تعريفا شرفنامه بخوا كتشيروكين ياجي تشتن كتي ده هاتنا نفساندن قسمه كي بعثا تعريفا وانجي كه ليكو بخوازن هلبت للسروي زيدتر آگاهداري بگرن هم برتوكاوي هيا وهم جي شرفنامه بخوا هيا وزانكويا او كجي اوكسفورد جي لويت كارن جي بخوازن بلد جارك دن سپاس مالتا آوا هر هبي درباره وان او کدا مو و بینرین چارپل مدیه رونی کر و فکره کی دامه هم بله بینرین چارپل مدیه هم دوی برنامه داجی جاردن هاتن داوی و حتی برنامه کی دن هم دویجن بمینن دخیر و خوشیه دا و خاطره و